Temaşevanên hêja rewşa metirsiya belavbûna vayrosa korona niha li Rojavayê Kurdistanê çawa ye rêgiriyê li beramberî wê divê çawa bin? Doktor Ebdulxenî Silêman pisporê nexweşiyên sîngê ji Qamişlo li gel min e. Dem baş kekê Ebdulxenî. Kek Ebdulxenî niha sê nexweşên korona li Qamişlo derketin. Sê nexweşên korona li Qamişlo derketin yek li Hesekê. Gelo niha metirsî zêdetir e ji bo belavbûna vayrosa korona tu çawa dinirxîne? Wala korona em dixwazin wek bêje destpêkê dîse berê me digot yanî xelk gelkî bera wilo jê netirsin yanî bi îtîbar teban ev ana fetrakê ev berî sê çar meha derket û heta wê çaxê jî gelek caran me digot yanî bi îtîbar nisba şîfa gelekî heye yanî wek dibêje serê sedê 97 98 heye ev wek dibêje amilkî muşecek yek netirse beno însanê netirse menaeta wî qewî tine û bil muqabil divê wek bê îstihtar jî tine bi ino yek yella bê wela mana rehetbûn tê de heye na ana xastan ana wek te got Sê îsabe li wê mintîqa me derketine, belkî çar jî ne sê bin, sê li Qamişlo û yek ji Hesekê ez bêjim belkî wilo be. Fe li vê çîkê divê dîsê îca îhtiyatat nih çêbibin yanî ew îhtiyatatê wek berê ana gelek dewletê alimê nema gelkî wek dibêje ev hezra kamil çêdikin. Bêtir emakinê ê tecemuata ê zidîhamê ê Ê ev ê wilo wek bêje gelek xelk li hev digirin. Doktor niha proseya cejna qurbanê ye. Cejna qurbanê tê. Gava ku cejna qurbanê tê ji xwe tu zanê ku civata me civatekî gelekî bi hev dûr e, pêwendiyê wê na zêde ne, xelk zêdetir derdikevine derve, zêdetir kom dibin. Metirsiya wê çi ye ji bo zêdetir belavbûna vayrosa korona? Di proseyekî wilo de. Ji bo ser tecemuata yanî. Belê. Taban a yanî ana muştir got çi emakinê tecemuata bin wek bê ev konê eza ev dawet ev wek bê dûrul îbadê cê mêjê evana gişk yanî çiqas wek dibêje tebaud hebe çêtir e. Evana zani gelekî izdîham çêdibe û gelekî neqil çêdibe. Yanî evana bi şekil am gerek yanî medak baş yanî wek dibêje bên girtin û û heta wek bêje ka min nebê tetewura vê nexweşiyê çi ye yanî tîqal ana gelek wek bê ser vê nexweşiyê rojê dikar bêje dîrasetek neh çêdibe teqrîrek neh çêdibe yanî heta vê tariyê gotin belkî heta bi riya hewayê neqile. Fe êma ana tiştê merûf Çiqas yek dûrî hev here wê baş be. Ev jî teban bê tebaud ji Doktor Ebdulxenî dixwazim wê yekê ji te bizanibim. Doktor niha baweriyek hebû berê. Digotin ku ger hewa germ bibe ser 25 dereca be metirsiya vayrosa korona kêmtir dibe. Ev yek diyar e welê derneket. Tu çawa dinirxînê? Yani niha mesela dinya gelekî germ e li Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê jî li Qamişlo, Hesekê, Amûdê, Dirbêsiyê, Tirbespiyê li we qedera dinya germ e. Gelo germbûn tesîreke wê li lawazbûn, zeîfbûna vê vayrosê heye ku belav bibe? Belê. Ê wela me jî berî teman berî hîn wexta destpêka wê bû dinya hîn meha Şibatê û Adarê çî bû me yanî wê şexe jî dîsê mucerred wek dibê ara bûn û nezeriyat bûn yanî tişkî muekked tune bû ino ku wela dinya germ bibe û ev vîrûs wek bêje kêm bibe here. Ew pişkî emeliyen kêm bû yanî ev pişkî ewila destpêka germê kêm bû bes ana wek dibê bilekis germ gelkî zêde bûye û îsabat çêbûn. Feke'enno germbûn wek dibêje tesîra wê li veyrûs gelkî nekir. Berê me digot belkî bibe bi îtîbar veyrûsatê ev ê şewbê ma şewbê berê ala tûl yanî çile rojê sermê bêtir bûn. Me digot ev jî belkî yanî wek dibêje no ev veyrûs jî wek dibêje kêmtir be bes yanî ke'enno tişkê wilo muekked tune ino germbûn nahêle zêde bibe û delîl ana va ev Vegerbûna vê. Vê nexweşiyê vê korona di vê germê de yanî keenû gelkî tesîr tune yanî ser. Doktor Ebdulxenî niha rêvebiriya xwe ser dibêje ku em van tedbîran digirin, mesela xelk kom nebin, deriyên sînorî digire. Lê amadeyiyên nexweşxaneyan li Rojavayê Kurdistanê, nexweşxaneyên ku li Rojavayê Kurdistanê hene dikarin heger ev vayrosa korona belavbûnek pêk bîne yanî bi mixabinî ve heger zêde bibe nexweş nexweşxaneyên Rojavayê Kurdistanê ew îmkanê wa hene ku nexweşan werbigirin û çareseriyê ji wa re peyda bikin Doktor Ebdulxenî. Ê walla îmkaniyatê yanî dewletê alemê giş wexta li wa zêde bû ew îmkaniyatê wilo zêde cem wa tune bûn yanî va belkî heger tê bîra we wexta li Îtalya çêbû yanî misteşfeyat têra wa nekirin ecîzê evê tenefus sînaî têra wa nekirin heta li Amerîka têra wa nekirin li cem me jî wek xêr yanî wekî bi xêr cî ne yanî tedbîratin hene misteşfe hene cê hecr hene bes ana gelekî îtîmad dikin heta gelek dewlet ma wek dibê hecr el menzîlî yanî nexweş nema dirin misteşfeyata illa têkeve merhela em bêjin zatriya pêr çêbû mehtacî Wek bê haleta wî hinkî biçkî tedahur pêr çêbû nêherim. Ana gelek jê mucerred pê dikevin heta ev PCR awan muekked bi îcabî bijî te yanî îlac li malê îlac menzilî yanî. Di vê pirsê ez bikim Doktor Ebdulxenî mesela hevwelatî welatî divê çi bikin ji bo ku ew bi xwe bikaribin xwe biparêzin miqabilî vê nexweşiyê? Xwedê em ê vegerin dîsê ev çîka me got nedafê şexsî ye. Yanî ev çîka nedafê tiştin hene besît in yanî ne hewcî îmkaniyat hene ne hewcî tişkî ne mumkin e gelekî gelekî yek xwe biparêze ji va tiştan. Fe tiştê ewil paqijbûn, nedafeta am yanî dest şûştin ev gelekî gelekî ev kemame gelekî dora wê heye. Yanî ana em bêjin kemame belkî gelek jê îhtîmamê nadê. Xaseten ê nexwe ê ge arad pê re hebin. Ana yekî dikuxwe, dipişke, bişewbê bi kemamê deynî gelek fêda wê heye. Xeyrî ana yekî tişt pê tune bi kemamê deynî fêda wê jî heye bes ne wek yekî ê ge nexweş bi fêde deynî. Yanî ana ge dido deyne dido miqabilî hev bin. Her yek nexweş yek ne nexweş yanî îhtîmala Îhtîmala nexweşiyê digê gi neqil bibe yanî yek û nîv neqil bibe. Bêne ma gi her du dananî bi yek nexweş be mumkin e serê 90% bineqilê yanî. Fe ev wek me got şûştin, kemame wek dibêjin gelkî fêda wa heye yanî. Belê Doktor Ebdulxenî Silêman pisporê nexweşiyên singê goş Qamişlo tu ligel min bûyî spas bo te. Spas ji te re jî.